Sala 1975 gundik Şikro ku kurêdayê Nisêbînê ye hat Medinê. Zaroktiya min Nisêbînê derbas bû. Heta ku min zanîngeh jî qezanç kir heta sala 92 da Nisêbînê mama. Piştî ku min zanîngeha Dîcle mamostetiya biyolojî qezanç kir 92 hatim Diyarbekir. Xwendina xwe min li vir kir, piştî wê nakê karê mamostetiyê heta ji 92 de heta niha li Diyarbekirê dijîm. Yani ez bêjim jiyana min ji Sêbînê bêhtir li Diyarbekirê boriya. Tabii mirov bêyî ku dest afirandina kitêbekê bike bingeha vî tiştî heye. Niha van demê dawî ez van çîrok vê çîroka xwe bêhtir wexta ez difikirim ez pê dihisim ku mesela ew tiştên ku diya min qal dikirin gelek muhîm bûn ku min ber vî tiştî dehf dane. Mesela diya min hîna bi zaroktî de digot Ehmedê Xanê Kurdî nivîsandiye ma bi tîpê erebî ye. Min jî meraq kirim got ka ez temam Quran xwendiye ema ez ê çawa bi dest xwim ez ê çawa bixwînim. An jî mesela behsa cigerxwîn dikir mesela diya min cara yekemîn çend helbestên cigerxwîn bî diya min ez çend helbest ez bera wê de hebûn digot mesela ew nav êdî di binhişiya min de cî girtine ez bawerim. Piştî ez min Diyarbekir min zanîngeh qezanç kir ez vir bi cî bûm. Ez bawer min sala not û niha neşaş bim. Va careyek min bi rastî belkî behs dikim. Mesela wê demê ez û xwişkê xwe pev re diman. Osman Mehmet. Ew ji ber xwişkê min yanî ji ber ku hevalê Nisêbînê hevalê hevdû bûn. Carna diçû dihat cem me. Wexta ku dihat hin mesela jiyana rewşen tanî, hin kowarên kurdî tanîn. Tevî ez ê bixwînim lê ez têkiliya min bi edebiyata tirkî re, bi edebiyata dinyayê re heye lê ya kurmancî ez bêjim xwendina kurmancî heta hingî min mesela ew xwendinê min çênebûne. Ez dixwazim wan kora bixwînim lê Bi rastî ji ber ku perwerdeheke wilo çênebûwa min zehmetî dikişandin. Rojekê işte ya Osman min got ez dixwazim bixwînim ama yanî ji ber ku ez çawa bikim goya çi hat hişê te hema binivîsêne. Wexta êvarê ez hatim ez ê ser ji te re serrast bikim. Di wî warî de êdî min hem dixwe ez ê bêjim min dibe ku ez bixwînim li ber xwe da an jî çin mesela tiştê rojane ez ê bêjim tiştê ku ji dilê min dihat. Min dinivîsandin wexta ku tişte dihat cem me dima ya li vir xeletî heye li vir xeletî heye bû haya ma meyzan ku piştî demekê Osman çû wek wî jî nas dikin Osman Mehmet helbestvanekî hêja ye kitêbê wî jî hene ji Avesta derketine. Di wir de ez bawer im çîroka herî muhîm ji bo min rasthatina wî kurmancî re xwendina kurmancî re pêş ez bêjim li wir dest pê kir. Piştî mesela wênakê êdî min dev ji vê çîrokê neberda. Min êdî el kitêbxana geram çi kitêbê kurmancî hebûn. Kurdî derdiketin min dest xistin. Min gremera Celadet Bedirxan min stand û ez xebateke gelek cidî min li ser gramerê kir bi rastî. Mesela heta salekê di sala ez bêjim her kitêba kurmancî ku kurdî min dixwend carna sê cara ez li wan divegeriham. Di wî warî de bingeheke min xwendina edebiyata kurdî jî çêbû. An jî min bin wa xêz dikir gelek peyvên ku mesela nû ez rastî wa dihatim min ferhengek ji xwe re amade kiribû. Ew naqê bi rastî ji bo min êdî ew destpêkek bû. Piştî wê naqê Wek ku min got êdî têkiliyan bi edebiyatê re xurttir bûn. Sala 2003 û 2004 ez bawer im. Gelek çîrok gelek çîrok min nivîsandin. Êdî ew ji ku dê dest pê kir ez bawer im ji ber ku êdî ez bêjim ya rêwîtiyek e. Yanî êdî hem rêwîtiya malbatê re hem xwendin hem bingeh hem derdor rêwîtiyek êdî 2003 çara min ber êdî bi edebiyatê rastanî. Gelek çîrok piştî ku gihandim hevdû tebî ew wek kitêb wek kirasê teng êdî min hazir kir. Ez bêjim xwendina min a edebiyata kurdî an jî rasthatina edebiyatê kurtayî ev tişt e. Tiştekî min ber tiştekî ve dehda, tiştekî min ber tiştekî dehda. Lê ez bawer im tiştê herî muhîm ew e mirov min bela xwe jê venekir. Yanî wexta ku tebî ji bo ku mirov bela xwe ji tiştekî nevekê lazim e ew tişt û ti kirasê we li hevdû jî werê. Yanî ew rihê demekê ew rihê mî edebiyatê û ez ê bêjim edebiyata kurdî û nivîsandin û li peyketina çîrokekê demekî li hevdû digerihan. Yanî tiştekî enteresan wexta tu we behsa bernameyê jî kir min got ez ê bêjim ez çawa mesela min li kitêbê xwe yî malê min hinekî meyze kir çî kir tiştên binişiya mirov zarokekî tiştekî gelek muhîm ez bawerim. Wexta ku êdî min got zê kurdî piranî ez ez edebiyata kurdî ez ê bixwînim. Di kitêbxana min de mêzan helbestên cîgerxwîn ê ku ez bawer min li dîroka jin 91 derketine ji pelê sor in bê min ne şaş bim. Min kam kîjan kitêb min pêşî xwendiye. Yani ez pê hesiyam got demekî ew tiştê ku diya min got hişt ku pêşî ez kitêba cîgerxwîn bistînim. Yani qesta min ji vî tiştî Rêwîtiyek ew her deriyek deriyekî dî divekî, her deriyek deriyekî dî dihêlî got li deriyekî dî bixî. Ew dawiya dawî dibê çîrokek. Kitêba pêşî min ez bêjim 2007 de hat çapkirin. Bi rastî ez bêjim kitêba yekem kelecan e an tiştekî din e. Lê wê demê ez bêjim ev kitêb piranî gelek deqîq hûn zarotiya xwe de gihandine hevdû. Li derekê gihaştin hevdû ez bêjim bû kitêba kirasê teng. Yanî ama dema afirandina wê kitêbê de ez bêjim kelecanek bû, bi rastî ne kelecanek bû, piranî bi êşekê nivîsand. Pir min ji ber ku gelek çîrokên ku ji zaroktiya min mane hem wek jinbûnê, hem wek keçbûnê, hem wek ez bêjim wek nisêbîn. Ez bêjim piranî çîrokên deqên an jî ez bêjim deqên ji ber ku her çîroke bi 100% ne ya mirov e. Hin deqên mirovî nivîskar tevlîn çîrokan dibin ya herî ez bêjim piranî ew deqên zaroktiya min tevlî bûye kitêba kirasê teng e yanî. Kitêba destên vala Bi rastî mesela piştî ku kirasê teng hat çapkirin demeke dirêj ket nav nivîsandina çîroka de. Ya min got min got ev qas min çîrokê xwe yê mihemî ê zaroktiyê ê heta wê rojê ji ber ku mesela kirasê teng nêzîkî 20 çîroka ez bawer im tê de ne û gelek çîrokên bi sala bi sala min gihandine hevdû min Di kirasê teng de hatine çapkirin. Min got temam hemî çîrokê xwe min gotin yanî êdî ez ê niha ku de ez ê çikim vêca. Tiştekî tiştekî wilo enteresan min re çêbû. Çend ceriban çend xwendinê min zêde bûn piştî wê nakê ez ê bêjim ka ez ê çi binivîsênim ez ê bi çi awayî binivîsênim. Êdî min biryar piştî demekê ez bawer im hin tişt jî ez bêjim Bûn sedem ku ez êdî min got tamam ez ê dosyayeke ku hemî zarok in. Mesela zarokên nav şer, ê nav civatê, ê nav ez ê bêjim bertekê wan, hevokên wan, çîrokên wan min got ez ê tiştekî wilo hazir bikim. Destên vala bû hawî derket. Karakterên vê kitêbê hemî zarok in. Piştî wê nakê ku min nivîsandin, min ew notê xwe dan ber hevdû. Ev dosya min ne. Piranî min Mêrsînê min got ka ez ji xwe re ez ez odeyekê bigirim. Ev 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 naqî ne li mala piranî bi çîrokê derxetin. Havînekê mehekê min got odeyekê ji xwe re bigirim. Mehekê saq ez bawer im piranî ez ji wê odeyê nederketim. Tenê ji bo taştê û ji bo xwarina êvarî ez derketim jêr. Carna ji te ber qiraxê re ez ji xwe re dimeşîm. Ema di mehkê de carna ez ji xwe re dimêjim ya mirov di mehkê de ewqasî tişt xerê binivîsênê. Yanî carna vê pirsê jî ji xwe re ez dikim yanî ji ber ku erê gelek çîrok malê jî hatin nivîsandin sindoqa girtî ema ez ê bêjim gelek çîrokên nîvî ku temam bibin gelek çîrokê ku ji nû ve hatin nivîsandin. Odeyeke ku li Mêrsînê min li ber qiraxekê ji xwe re kirî kiribû 2015 de. Min li wir nivîsandin. Piştî ku 2015 de piştî wê nakê dîsa navberek ketiye de ez ê bêjim nêzîkî 50 çîrokî li ber me bûn. Min ji wanakê nav wanakê çîrokê ku gor ew atmosfera ku min ji xwe re gotibû çîrokên jinan karakterên cihê cihê min ew neqandin vê rewşa ku piranî korona ku em piranî li mal dimênin û te dît hereketa jiyanê hinekî din kêm bûye. Me ew li ber xwe danîn ew tiştên ku em nivîsandin nêzîkê çend meha êdî wek dosya em hazir kir. Sindoqa girtî jî ez bêjim di atmosferên cihê derket hem yanî temam bû li vê di vê rewşa korona de sindoqa girtî temam bû. Bi rastî herî zêde ez bawer min dema ku kirasê teng derket tebî wê demê ji ber ku êdî tê kitêba mirov yekem e her tiştên ku dibin bêhtir bala mirov dikişînin. Bêhtir mirov xwe wan re têşênê an jî tesîrê ser mirov dikin. Lê hîna jî tiştê herî ecêb ji min re tê di wê demê de dema ku kirasê teng derket bawerim kî bû nizanim bi rastî nayê bîran ji ber ku demeke dirêj jî ser ve borî. Kesekî kesekî mêr bû ezanim ama kî bû kesekî ji rêzê bû belkî nivîskarek jî bû bawer bike nayê bîra me. Axir gotiya ku tu ku tu gelek kesekê gelekî di halê xwe de yî ku tu çawa ev çîrok nivîsandina. Ya pir bi rastî ez gelek kesekî tu pir di halê xwe de yî. Ez hîna ew ew tişt pir bala min dikişêne ji ber ku pir di hişê min de maye. Yanî ji bo ku mirov binivîsênê di halê xwe de ne di halê xwe de gelo ev pîvana vî tiştî ev e. Ew jî helbet tiştekî munaqeşeyê ye. Lê her însanek helbet nivîskar an kesê afirîner Ew cihêtiya wan heye ku çîrokên dengên navê xwe der bikin. Yani ev nayê wê manê ku kesên ku civatê de heya me jê nebê, em navê wî nizanibin, kêferate kelekelek di nava wî de nîne. Her çîrokek, her mirovek çîrokeke xwe heye. Tenê kes kesekî muzîkjen bê, kesekî nivîskar bê, kesekî ku wekî berhem derdikevin ber civatê de, ew cihêtiya wî kesê an wê kesê heye ku birîna xwe an êşa xwe an jî çîroka xwe şanî civatê dike. Yanî ji bo wilo ew pir enteresan e. Her kes halê xwe de ye gelo em hemd halê xwe de ne gelo kesek belkî ji me em ne di halê xwe de ne. Nivîsandina min çîroka ez bêjim biryardayîna nivîsandina çîrokekê bi rastî pir nav dem re demeke dirêj digirê. Ez ê bêjim min di kolanê min tiştek dît tiştek ber guhê min ket an jî dengek ber guhê min ket wê şevê ez naçim malê ez ez çîrokê nanivîsênim. Ez tenê wê notê digirim û ew mifta çîrokê ku ber guhê min ketiye ber çavê min derketiye Ew ji xwe wexta ku ez rastî wî tiştê dizanim ez zanim ku ew ew ê bê çîrok. Ew ew tişt wek ku min got ev ne tenê dengê kolanê ye. Helbet dengê ku bela xwe ji mirov venakin dihêlin ku ez binivîsênim an kesê her kes xwe bi tiştekî îfade dike. Ê min ji bo min dengê ku bela xwe ji min venakin. Ew deng çiqas dihêlin ku ez binivîsênim. Ev deng çi ne wek min got tiştê ji bo min. Ya herî muhim bawerim zaroktiya min e, dengên zaroktiya min, ew dîmenên zaroktiya min, bêdengiya min. Ez bêjim van roja bêhtir tê bîran bi rastî zarokeke gelek gelek girtî bûm nava xwe de bûm ez gelek digiriyam jî. Ew jî mesela van dema ez bû zarokeke ez gelek digiriyam. Dengê zaroktiya min şikestinên ku tu piştî ku mirov tevlî jiyanê dibê rastî wan tê hem ji ber jinbûna min hem ji ber kurdbûna min hem ji ber mirovbûna min têkiliyên civatê re kesan re dengê ku ji atmosfera derveyî me li kolanê li dinyayê ber guhê me dikevin ber rihê me dikevin ez bawer im ew niyek bera xwe ji min venakin û ew hemî li derekê dikihîjin hevdû û di nav deman de weke çîrok derdikeve pêş. Mesela piştî ku sindoqa girtî derket bi rastî bi qasî dosyayekê din çîrokên ber destê min ê ku bendî temamkirinê hene li ber destê min e lê me ew dan danîn aliyekî ji ber ku ez dixwazim niha hinekî navberekê bidim çîrokê û piranî bi xwendinê jî vê demê derbas bikim çend mehê xwe hinekî bi xwendinê jî derbas bikim. Lê di vê sala dawî de ji xeynî sindoqa girtî xebateke din jî min kir. Ez bawer ew naqê jî ber bi qedandinê ve ye. Gelek gelek nêzî qedandinê ye heta. Gelek çîrok, meselok, biwêjên gotinên pêşiyan ê ku diya min gotibûn demekê min qeyd kiribûn. Sala 2010 şûnde min qeyd kiribûn. Ew de ew qeyd me deşîfre kir. Li ser min xebateke li ser wan kir. Wek dosya min hazir kiriye. Van çend mehê dawî ez dibêjim du sê mehên dawî piranî ez wî tiştî re mijûl bûm. Ew jî li ber ez ber temamkirinê ye. Ew niha ew xebat destê min de ye. Ev der ber çemê Dîcle nêzî pira Dehderî. Vê sala dawî ku dinya hinekî ji ber vê nexweşiyê bû hepsek bi rastî tevgera me ya nevjiyanê hinekî kêm bûn. Ji bo min ev ev der ev sala dawî cihê bêhnfirehiyê bû. Heftê carek du car ez dihatim min çemê Dîcle temaşe dikir, min li darê bîka temaşe dikir. Ji bo min ev der cihekî taybet e ji bo vê sala dawî. Ez ê niha pêşî çîrokekê ji kitêba xwe ya dawî Sindoqa Girtî bixwînim. Kitêba min ya ku demeke nêz de derket, Paltoyê Şîn. Di rojên spî de tenê şopa wî û yên wekî wî li vê navçeyê qelibî. Heke new jî bûya di awrên min de wê tenê perdeyek spî bimaya, ez ê bê çîrok ji vir biçûma. Li vê navçeya ku ev şeş mih bûn bi berfê mîna çarşefeke spî xwe li hemû livên jiyanê pêçabû, min meyla xwe tenê dabû ser wî. Her cara ku cendirman, penaber bi zirt û hêrş cîbê peya dikirin, danîn tenduristgehê, çavê min tenê li wî digeriya. Û her cara ku li hemberî min şipiya disekinî, awir û tevgerên wî yên rika jiyînê ji wan difûrî, wekî tîrekî li awirê min disekinî. Li odeya me ya piçûkî ku hin tevlî hevdu dibûn, awirên min yên lê sekinî bi dengê leşker ku digot, Em di girtina we westiyan, lê hûn ji lêxistina sînoran newestiyan vediciniqîn. Leşker bi berz û zirt digot, Bes e law bes e, qey ev berf jî rê li ber we nagirê. Lê diyar e em ê her wilo li ber hevdu bikevin xefkê.